Lê lê dayê Axivê were Dengbêjlîk bi awayekî wisa ne ku di rihê însan de ku tune be, yek jî ku ji ber derd û kul kederî wî tune bin. Dengbêjiya ku bêjim di hunera Kurda de, di hunerê de cîkî asteke yêreke herî bilind e. Dayra Kelhan Paşa, Em ê bêjin Kelhan Paşa wiha nîne, wiha meke. Hûr tojayê xwe ko neke, serê xwe li ber dînê Îslamê de tu raneke. Topa qurmîş neke, derê me dest camiya xera meke. Teze gaza Mêrdînê. Yanî di navbera çenda Mezopotamyayê de jî yekî mîna Kawus Axa, yekî mîna dîrokvanekî yazarekî herî mezin Ehmedê Xanê rehma Xwedê lê be, wê sebûniyeta we ve jî em rehma Xwedê lê tînin. Xalqelemê cî û mekanê wî cenet ke. Hewlê woê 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 têlo dayê axe. Telo di golê di dodayê de tu bala xwe bidê. Îro şergiran bûye li ser serê Seyîdan û beraza de tu sêr bike şerê van dîn Polata. Li milê rastê tê dengê Evdilhemîd Gula Swara. Li milê çepê tê dengê Feyzo bavê Îpegê. Digo bavê min de lêxin. Hew bira wesker bikevin bi hezara woê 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 Axivê were woê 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 Axivê were woê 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 Hewilê woê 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 Têlo dayê axe Axivê were woê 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 Hewilê woê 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 Wem bêkesin dayê. Dîroka Kurda dîrokeke zaf kevnar e. Yanî bêjim dertê çenda ta dertê Metle re çenda Mezopotamya de cî girtiye. Zaten Mezopotamya warê wan e. Ji ber wê yekê zafê wana birçî mane, zafê wana ê li heqeretê li wan heqeret çêbûye, li derve derbasî dervê welat bûne. Gelekê wana sirgûn bûne, gelekê wana sêwirî ne, gelekê wana birçî mane, gelekê wana hatine kuştinê. A ji ber ber wê yekê ye hunera Kurda da dengbêja ji ser wî awayî ji wan re stran çêkirine, pêşkêşî vî miletî kirine. Aca niha bêjim gelek dengbêjî kevnare çûn rehma Xwedê lê rehmetiyê rehma Xwedê belkî lê be cî û cenet be. Yekî notanî Şakiroyê rehmetî, yekî tanî Kazoyê Arif li bêlga me ji Garisya. Ewna însanana, ewna ne însanê ku mirîne, însanê nemirin, namirin. Heta ku heta dinya hebe jî navê wan ê hebe. Ê rehmetî Kazo bi Şakir, Mistoyê Hêvo Ew jî mamoste ye yanî öğretmenê wan e. Mistoyê çift borî jê re digotin. Ha Mistoyê hêvo Xwedê rehma xwe şake. Ewna talebê wan in. A jî yê me jî em hê ku hebkekî dibê torta binî de em hebekî torta binî de mane. Yanî me zû va tabî negotibû. Me da xatirê xatirê we jî neşikand. Me du heb strana ji we re got. Ha qisûreke me hebe jî hûn ê bibaxşînin. Ha silav û rêzê min ji we re. Temam a. Şewqa kela xinûsê li mîngola şewitî çiya bi çiya dixîne yoy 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 bi maleka. Dengbêjî kulturek e. Kulturek e. Kultura çi ye? Kultura kê ye? Kultura me kurmancan e. Dengbêjî kultura me, temel yapiya me. Kekî qiyase din girdi dare pêşiya cadê cendirmê singulîne. Berê wî dane qera bi rengîne ye ye nava 1500 mêrê digirtîne yoy yoy yoy. Xoce Elyas Xoce Cumhuriyetê yê yê yê. Dengbêjî bi şaxa derbas dibe. Dengbêjî heye kilam ku tê gotinê, kilam se kuştinê, se zulmê, se heqaretê. Lema kêleka dinê Îslamê xwe ra wergerîya bû yoy yoy yoy. Peştekekî Qiyasedîne qanûna me bû qanûna navara doalê jebîne yoy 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 yoy. De birayê Tu gula şêxanî birayê, piçûkê biranî birayê, xuliyê bi şewqanî birayê, welatê xerîbî xerîbistanê derdê pûçê bê dermanî birayê, hetanî dinya xaşavê kesra mehemyanî bira hoy oy oy hay ay. Tabî kî dengbêjê me yê aniha wê tariyê de jî rind zanin. Dengbêjê çûye jî Xwedê rema xwe wan bike. Ez bi xwe jî li sadece ewa xwe ez a zanim kêmasî heye. Em tam nikarin bêjin yan kêmasî heye. Em evê aha zanin. Ez bi xwe ez bênê aha zanim. Qusûreke me ji hev bibaxşînin. Mala we ava zor spas.